Niha ji bo em behsa sîstema hevserokatî bikin, ji xwe ji destpêka ku şaredarî li Bakur Rojhilatê Sûriyê dest pê kirin, wek yekemîn sazî sîstema hevserokatî pêk anîn. Niha ku em binirxînin çiqasî bandor kir li guhertina rewşa jin û hebûna wê cihê biryarê de, rastî em dibînin ku biryara herî giring bû ku îro jin di hemû şaredariya de cihê xwe bigirin. Ji ber ku dema ku tu meyze dike li cîhanê hemû belkî beriya demek nêz jî de beriya nebû 15 roja civînekî şaredariyê cîhanê hebû. Em wek şaredariyê bajarê Qamişlo jî beşek jê bûn. Ji nav 19 hevserokê ji nav 19 serokên şaredariya tenê jin di ya temsîliya belediya Qamişlo hebû. Ji ber ku sîstema hevserokatî heye. Ev qad qadekî ku her zilama tê dikar kiriye. Ji ber wê jî ku wilo vekirî bimîne dîsa wê zilama bi rêve bibira. Îro hebûna jin hiştin ku jin cihê xwe di asta yekemîn de bigirin û rola xwe di biryarê de bilîzin. Yanî tenê bi xebatkarên jin wê nikaribin guhertinan çêbikin. Ji ber wê jî ev destkeftiyekî şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê şoreşa Rojavayê ji bo me jinan guhertinekî mezin bû û temsîliya îradeyekî ku îro li ser erdê encamê xwe dide. Ev guhertinê di nava şaredariya û têkiliyê û gel û pîvanên demokrasiyê wekheviyê di nerîna min de Beşê mezin jî hebûna jin bû. Rehetiya ku kesayetên tên belediyê û tê de dibînin têkiliyekî bi gel çawa bi bawerî ava dibe, bingehê wê ji hebûna jin û mêr bi hev re. Qadekî ku nerînên her du tê de dibi yek. Ji ber wê jî pir giring e. Hîna mijarekî din jî hebû ku di destpêkir di hemû meclisên him şaredariya him meclisên gelan yê hilbijartî li Bakur Rojhilatê Sûriyê 50 sedî jin bin. Ev jî ji bo me wek jina gavekî dîrokî ye ku em vê temsîliyetê bi vê rêjeyê bi qanûnî pêk bînin. Qanûn parast ev mijar ji bo di peymana civakî de ji xwe ev wekî esas hat dayîn. Îro em dibînin hemû biryara de êdî ne wekî berê ku di vê civakê de ne mêr tenê jiyan dikin, jin û mêr bi hev re jiyan dikin. Ve ji bo wê jî gerek ev biryar li gorî her du aliya be. Got li bingeha bajarê me binere îro ne li gorî jina hatî avakirin. Ne şari'ê wê, ne dibistanê wê yê ku cê zarokayî li gorî zaroka hatiye avakirin. Ji ber ku bi nerîna me jin tê de nebû. Dema ku jin di vê qadê cî bigire, jin pêwistiyê zarokan bêtir dizane. Ji ber ku bi wan re mijûl dibe zêdetir. Jin pêwistiyê jinan zêdetir zane. Ve ji bo wê jî em bihêvîne û em yanî ekîd in ku demê pêş de di vekirina bajara de, di firekirina bajara de rengê ku nû çêbibe wê bi zêdetir li gorî pîvanên ku di vê civakê de gelek pêkhatî jiyan dikin. Wekî sazî em bêjin şaredarî em rola ku em dixwazin tê dibilîzin em yanî firoqatê navbera jin û mêr de bişkînin derbas bikin. Yek jê ji xwe bi rêxistinê jin hemû warê em wek beşekî cî digirin heger di milê hişmendiyê û perwerdeyê de be him di hundirê saziyê de him di nava civakê de ya di dwa jî em wekî şaredarî êdî di nava xebatê xwe yê ku di nava civakê de hatibû naskirin tenê xebatê mêran e em êdî vê mijarê dişkînin. Ti xebat tune yê xebatê jin û ev xebatê mêr e. Hemû xebat li gorî mirov çiqas xwe dibîne kare vê xebatê baş bike dikare cî tê de bigire. Ji bo wê jî perwerde hatin dayîn ji bo em bêjin erebeyê mezin yê ku jin najon di bajarê me de ve perwerde hat dayîn ji bo ku jin fêrî wê bibin. Niha projeyekê em pêş dixin ji bo teksî yê giştî em dibêjin yê xizmeta giştî de jin bajon. Di vê mijarê de tehdeyek mezin li jina dihat. Ji ber ku derfetê kar ji wan re bi sînor bûn, yanî çend kar tenê hebûn dikarin bikin, ê din jî ne ê wan bûn li gor nerîna civakê. Ji ber wê em wekî sazî hemû hewldanê xwe didin ku em vê bidin şikenandin û ya di dwa ew dibe wekî cihekî ku ji bo jina re qadekê vebike ji bo karkirinê, ji bo xwe îsbatkirinê, ji bo ku vê nerîna ku jin nikarin gelek kara bikin jî bê şikenandin. Jinan di dîrokê de karê herî zehmet dikir û di dîroka ne dûr de, di dîroka nêz de heta roja îro li gelek gundê ku derdorî me karê herî giran jin dikin. Lê çima em tên wekî bajarekî em dibêjin hinek kar giran in li ser jina. Rastî ya ku malekê ava bike li ser wê ne giran e çi karî bike, dimîne li ser hilbijartina wê ku çi karî bike û derfetê perwerdedayînê ji perwerdê ji bo wê ji bo karibe vî karî baş bike û îro jî bi sedan jin di şaredariya de di karê şopandina avahiya de, şopandina bazarê, di hemû karên ku berê jin nedikirin îro dikin û bi rengekî pir baş jî dikin, berpirsyartiyekî pir mezin dikin. Hem jî di mealimê bajar de em hêdî hêdî dixwazin hinek nemûneyan çê bikin wekî em bêjin nasnameya şoreşa jin hem jî wekî belavkirina hişmendiyekê di wekheviya di navbera jin û mêr de. Niha di meclisê şaredariyan de xebatê wê de wekî rêziknameyekê hatî nivîsandin ji bo parastina jin ji mijarên şidetê taybet ku jinên xebatkarê di nava şaredariyê de em bêjin û heta malbatê girêdayî wan di wê de biryarê ku li ser jinan bê girtin gerek jin bigire çê nabe hevalên mêr bigire dikarin pêşniyar bike bes dîsa tê meclisa jin kar wê biryarê bigire ji xwe qedexeyê ku tu jin beramberî şidetê çi bi deng be ji xwe wekî din sûc jî ku kes bi vî rengî nêzî jin bibe yan jî ji asta wê daxit nava kar de bi vana di meclisa jin de tiştekî ku li ser wê ceza heye çê nabe bê kirin di hundirê şaredariyê de û ku bê kirin ew ê em bêjin hemû em bêjin ihtiyatatê xwe distîne yan jî tiştê pêwîst dike ji bo ku ev nebe. Di nava hundirê meclisê şaredariyê de perwerde rêxistin dike ji bo ku em bêjin wekî wekhevî di navbera jin û mêr de bi çi awayî ye, çi wateya wê ye, çawa em hevalên mêr fêr bikin ku di qadekê de tu mafî wî û mafê hevseroka pê re yan jî xebatkarê jinî pê re eynî ne, erkê wan eynî ne. Him jî di aliyê zehmetiya ku jin dikişînin meselê ku jinên zarokê wa heye nikarin bên kar şaredarî sazî ava dike wekî cê zarokan ku bikaribin biçin wê derê û rehetî bên karê xwe. Jinên ku di mala xwe de beramberî şidetê tên û xebatkarên vê saziyê ne meclisa jin pêr mijûl dibe ku vê mijarê jî çareser bike. Teban bi têkilî mala jin re û bi têkilî rêxistina jin re. Jixwe hebûnekî rêxistinkirî ji bo jinan di kîja qadê de bi sîstema yekemîn ji bo parastinê ye. Heger jin ne rêxistinkirî bin bi kar tên û ev di qada şaredariyê de xeteriyekê pir mezin e. Em rû bi rû tên hemberî wê. Cihê ku jinan xwe lê dirêxistin nekiriye meclisê wan bi rola xwe ava nabe. Em dibînin ji aliyê hevalê me jin tên bikaranîn. Meselê biryar ser wan bê dayîn, meselê ji kar bên derxistin, meselê biçûk xistina karê wan. Fe rola yekemîn ji bo ku em bikaribin van mijara bidin sekinandin rêxistinkirin e. Em jin lêvegera xwe nas bikin û ji wê lêvegerê esas bigirin ta ku ew lêveger bikaribe me biparêze. Wê çawa çêbibe ku em bikaribin vê hişmendiyê di nava jinên ku bi hev re kar dikin çi wateya rêxistina jin e û çima giring e? Ji ber ku rastî jî dibe ku ji 2012 dî şaredariya yekemîn çêbû heta roja îro gelek pêşketin çêbûn di him di şexsê hevseroka de û him jî di rêxistina jin di nava saziyê de lê hîna jî di nava civakê de gelek kes tên ku cara yekê kar dikin û dibînin ku tiştekî yani normal e jin bikaribe biryara xwe ji yekî mêr bigire. Lê bi tecrûbê fêr dibe ku rastî jî nehat parastin. Ji ber wê jî aîdiya xwe dibîne dîsa û lêvegera xwe dibîne dîsa sîstema jin di nava vê saziyê de çiqas xurt be dikare wiqasî jina biparêze û bandorekê xwe jî ji derve dike. Di xeteriya li ser sîstema hevserokatî ya ku di milê mêr de me bi sala kişand, çima sîstema hevserokatî jinek eynî bêjin astê de erk û maf be pir zehmet bû. Bi hebûna rêxistina jin me karîbû vê mijarê derbas bikin û înîkasa vê rêxistinê li ser civakê dema ku di vir de dibînin çawa jin kar wê tewazunê çêke. Di navbera gel û şaredariyê de bi xwe jî wê baweriyê didin. Di encamê de niha em gelek şaredariyên Cezîrê bêjin tê de hevseroka jin rolekî mezin lîst ku dikarîbû nerîna gelên wî bajarî ji bo wê şaredariyê bide guherandin. Kengî ew karîbû bikira dema ku pişta xwe da rêxistina jin û meclisê jin di hundirê şaredariyê de bi hev re kar kirin. Fe him yekemîn hevdû diparêzin ya di duwa jî dikarin biryarekî li gorî eqlekî hevbeş yê jinan bidin bistînin. Em vê gerek li ser merhela bêjin. Tu behsa destpêka şaredariya bike, pirsgirêkên çandî pir yanî zehmetiyek mezin ji me re danî pêşiya me ku jin kar bikin. Ji ber ku di çanda vê civakê de dema ku tu lê divedigere berî 20 sale heta ana jina di nava şaredariya de karê yekemîn nekiriye, serokatî nekiriye, karê sûkê nekiriye bi şopandin, karê pratîkî nekiriye, çi kar kiriye ku di ofîsekê de be imzeyek jê bê xwestin. Bes ku karekî bi xwe guhartina bi destê xwe çêbike, biryarê bi xwe bide nekiribû. Ji bo wê jî me pir zehmetî dikişand ku em vê çandê bidin guherandin. Pêwist e ku jin bên kar bikin, îsbat bikin ji bo ku qenaetekê cem civakê çêbikin. Îro cuda ye. 2012, 13, 14, 15 cuda ye. 2025 cuda ye. Îro em dikarin bêjin guhertinekî çandî çêbû. Êdî kesên ku tê vir lê napirse şexsê hevserok jin e ya mêr e. Kî hevserok e, kî xwedî biryar e, kî dikare kar bimeşîne. Ku jin be bera jin bimeşîne, ku mêr be bera mêr bimeşîne û ji xwe sîstema me ku her du bi bimeşînin fe ev jî rastî jî hinek tişt guherandin. Pirsgirêkê aborî jî ya ku dewam e li hemû Sûriyê û narîna min de li hemû cîhanê pirsgirêkekî aborî heye. Bandorekî pir mezin dike ku jin di rewşekî aborî de zehmet bikişînin. Ji bo wê jî me ev mijara ku em di navbera di kara de cê ku jin lê kar nekiribûn em bikaribin van derfeta vekin Ji ber ku di nava civakê de jin pirsgirêkek wê aborî heye. Heta ku nikaribe îstiqlaliya xwe bistîne di milê aborî de nikar biryara xwe jî bistîne. Ji ber ku timî xwe aidî kesekî dibîne. Heger ew ne musteqil be ew kes ser wê biryarê distîne. Ve tu çiqas derfeta ji bo jinavekê ji bo karkirinê te ew qasî jî dibe alîkar ji bo biryara xwe bi xwe bistînin ji bo ku di riya azadiya xwe de bimeşin. Di nava civakê de gelek jin beramberî şidetê tên nikarin parastina xwe bikin ji ber ku ditirsin li ser xwe ku yê sibe kî alîkariya wan ê jiyanê bike. Ve dema ku tu vê dişkîni tu jinan hêz didi wan ku xwe biparêzin ji şidetê. Dîsa di encam de em kar dikin ji bo civakek hevgirtî, ji bo malbatek hevgirtî. Lê ew malbata ku jin tê di beramberî şidetê tê nayê qebûlkirin. Gerek ji bo wê jî mîkanîzmeyên me li ser erdê hebin. Di nava şaredariyê de bi çi rengî dibe em derfetê kar ji jina re zêdetir bikin, piştî wê jî ew xwedî biryara xwe ne. Ve evana jî mijarên ku rastî kûr in divê pir kar li ser wan bibe ku di demê pêş de guherandinên bêjin zêdetir çêbibe. Dixwazim bêjim li Bakur Rojhilatê Sûriyê rojane rojê tekoşînê ne beramberî şideta ku li ser jin pêk bê û di cîhanê hemû jî de hîna jin beramberî şidetê tê. Çiqasî welatê cîhanê îro xwe pêşketî dibîne heta îro bi milyonan salê tê tescîlkirin ku jin beramberî şidetê tê. Ji bo wê jî doza me wek jin yek e, ji ber wê jî tecrûbeya ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê çêbû çiqas sîstemekê xweserî jina karîbû xwe tê biparêze, gerekî mînak bi ji bo hemû jinan ku bikaribin di vê dozê de em bi hev re bi ser bikevin.